Slav roj başı var başı vamno hevidarım herkes başı. Derbari Rojavayê Kurdistanê de hin agahiyên dawî hene heteşe ketiye nava hereketê bi çeteyan ve hem êrişê ser Durziyan dike hem jî xwe dike êrişê ser Kurdan bike di ser bendava tîşinê re. Ev planın ev projeye li hember Kurdan heta niha li ser erdê di pratikê de tevgerekî wisa berbiçav xuya nake. Lê li hember Durziyan niha tevgerê dest pê kiriye. بقاسی هفت هشت اندامین درزیان یعنی شروان درزیان هاتن کشتن بقاسی 15 بریندار بون جالی هتشه و یعنی کسین گریدای حکمتی یعنی چتین گریدای دولت ترکی ایل واندران دستی واندا سلاحه کهون نوا تفگره جوان جی نده کشتی هنه tabi ev hejmarên kutên jmere heta niha وەکی din li Tirkiye hin liv û tevger hene dewlet Bahçeli ji gorê derket şiyar bû har bû bi Kurdan ket wextê ku li tabî em nizanin dewlet Bahçeli saxe miriye em nizanin li ser navê wî navî tê bikaranîn li ser navê wî daxuyanî heye li hember konferansa netewî a Kurdan ku hefteya borî li Rojavayê Kurdistanê pêk hatibû dilê hemî Kurdan şad kiribû. Tişta ku dilê Kurdan şad dike Rêveberên dewleta Tirkiye har dike di derbarê pêvajoyê de axifiyê dixwazim bi we re parve bikim Dem Partiyê bersiv daye çima çünkü dewlet Bahçeli yê ku li ser navê dewlet Bahçelî daxife bang li Dem Partiyê dike ku li hember vê konferansê derbikeve yani Yeketiya Kurdan şermezar bike bêje tiştekî wisa eyb e çawa hûn li hev kom dibin çawa hûn yeketiya xwe diparêzin çawa hûn dikarin Sûriyeyê ne navendî biparêzin çawa hûn teslîmê hikûmeta Sûriyê nabin çawa hûn teslîmê dewleta Tirkiye nabin dewlet Bahçeli hêrs bûye yani dizûre dirûze yani ew ji ber ku ji gur pir hez dikin mîra gura deng derdixin dizûrên îja vaya ne heqarete ha yani ew dengê wisa ji bo wan şeref e dengê wisa derdixin ne mesele ye li vê derê em heqaret li heywana nakin heşa heywana qet wî aliyê de şik û gumana we bila tune be em însanên xwezaparêzin em ji heywana hez dikin ama di wextê ku em bidin ber çav ku însan jî yek ji heywanê li ser rûyê erdê ye em ji însanan jî hez dikin ama hin cureyên însanan hene wextê ku hebûna me re înkar bikin di dilê wan de kîn û nefret hebe û tim li pê kuştinê bin li pê tunekirinê bin û mirov tabî xwe müdafaa dike ew weke nexweşiyekê cureyekê nexweşiyekê tê nava cisnê me însan e. Ka dewlet Bahçeli çi gotiye? Yani me gotibû dewlet Bahçeli vegeriya ser eyarê xwe kîjan eyar bû? Eyarê faşîzm. Faşîzm çi ye? Berê ku em basa dewlet Bahçelî bikin hevanno li bajarê Şahîn şehrê yê parêziya Îsfihanê li Îranê teqîneke rûda dîsa hefteya borî jî teqînekî gelekî girîng çêbû ku li benderekî nêzî Îranê yani şik û şûpa sabotajê tune bû weke qezayekî hatibû îlankirin belkî ji wisa be di vê derê de em nizanin niha du kes mirine kesek jî birîndar bûye televizyona dewletê ya Îranê ragihand ku îro di dema herêmî de saet tam 10:15 de li bajarê Şahîn şehrê teqînekê rûda ye di teqînê de du kesan jiyana xwe ji dest daye kesekî birîndar bûye teqîn li kargeha maddeyên teqemeniyê li herêma Meymeyê li navçeya Şahîn şehrê qewimiye 26 Nîsana 2025 jî saet 12 de agir bi bendera Receyê ketibû ya ku mijwara beskir li bajarê Bender Ebasê yê Îranê hilweşînekî mezin çêbû bû teqînekî gelekî mezin bû di encama teqînan de herî kêm hefte kes mirin zêdetirê 1200 kes jî birîndar bûn wekî din di nav wan kesên ku jiyana xwe ji dest daye de 5 karkerên Kurdistanî jî hebûn. Niha em vegerin ser meseleya dewlet Bahçelî ev gelekî mühîm e dewlet Bahçelî heqeten ji hedê xwe derbas dikin ez pêşî daxuya jî ji we re bixwînim paşê çend hev şîrovê me hene di derbarê dewlet Bahçelî de û mantiqa dewleta Tirkiye de Serokê Giştiyê MHP dewlet Bahçelî diyar kir ku divê Dem Partî li dijî konferansa Yekrêzî û Yekhelbestiya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê derkeve helwesta xwe nîşan bide. Dewlet Bahçelî talîmat dide Dem Partiyê. Ev
Ez bixwînim. Baxçelî li ser pêşhatinên dawî yên Tirkiye û herêmê daxuyaniyekê nivîskî belav kir. MHP, serokê MHP bang li PKK jî kir dibêje divê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di zûtirîn demê de çekê xwe radest bike, kongreya xwe pêk bîne, kiryarên fesehkirina rêxistinê temam bike da ku armanca Tirkiye bê teror bîne cih. Erê emrin olur Devlet Bahçelî. Ya vana hedê xwe derbas dikin ha. Ya çawa mümkün e? Çawa mümkün e insanek wekî Devlet Bahçelî rabe talimat bide partiyekê Kurdistanî, Partiya Herî Mezin a Kurdistanî ye û bibêje û armanca me Tirkiyeyekê bê terore kewerin sîlah dayînin. Ya o terorîzme herî mezin dewleta Tirkiye li rojhata navîn dike li ser Kurdan dike. Dewleta Tirkiye dibêje bê ku beriya ku ev pêvajo enfekte bibe, zirar bibîne, hin alozî derkevin, divê PKK çekan dayîne û bi temamî tevlê pêvajoyê bibe. Binêrin Devlet Bahçelî bang li PKK dike ku li gorî serokê xwe tevgerin. Yani çi ji wî re di konferansa Yekîtî û Helbesta Hevpar de ku piştgirî û teşwîqa Amerîka û Fransayê pêk hatibû, bi organîzasyona Enekesê û PYD li Qamişloyê pêk hatibû, daxwazên cudaxwazî hatine îfadekirin, biryarên li dijî Yekîtiya siyasî axa Sûriyê hatine wergirtin. Ev gotinên Devlet Bahçelî ne dixwazim dubare bikim gelekî balkêş e, îbret e ji bo Kurdan. Divê mero îbret bigire. Yani ez nabêjim giring e ha. Qet ne giring e. Yani tu maneya gotinên Devlet Bahçelî û zirûna gurekî boz tune ye. Tu firqa wan tune ye. Ama em Kurd divê îbret bigirin. Çima di zûrê Devlet Bahçelî, çima li hember me, çima êrişê me dike, vê cesaretê ji Kurdê digire. Çawa me wekî Kurdan îmkan daye Devlet Bahçelî ku bikare li hember me wisa rehetî biaxife. Li rûmeta me dikeve, gurûra me dikeve. Gurûra me ya netewî heye. Yani me rû nikare qebûl bike. Ez gotina wî dibêjim, dubare dikim. Di konferansa Yekîtî û Helbesta Hevpar de ku bi bişkirî û teşwîqa Amerîka û Fransayê pêk hatiye, bi organîzekirina Enekesê û PYD li Qamişloyê li Sûriyê hatiye li darxistin, daxwazên cudaxwazî hatine îfadekirin, biryarên li dijî yekîtiya siyasî û axa Sûriyê hatine wergirtin dibêje Devlet Bahçelî. Divê Dem Partî li hember konferansê bertek nîşan bide, reaksiyon nîşan bide. Ka min dirin ez ê başê werim vana ewin Devlet Bahçelî di derbarê serokê CHP Özgür Özel de jî got ew di navbera Kurd û Tirkan de fesadiyê dike. Bahçelî her wiha amaje bi wê yekî kir ku konferansa Yekrêzî û Yekhelwestîya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê di dereqê wî de çi dibêje? Pêşniyaza çareseriya nenavendî li Sûriyê yanî pêşniyaza ku sîstema yekgirtî red dike derket holê di wê konferansê de û di wê konferansê de ev pergala nenavendî hatiye nîqaşkirin. Yekîtiya Komara Erebiya Sûriyê hatiye guftûgû kirin. Yani li hemberî yani dijîtiya Yekîtiya Komara Erebiya Sûriyê hatiye nîqaş kirin. Axa wê Yekîtiya gelê wê hatiye nîqaş kirin. Destnîşan kir ku ev xeta sor e. Yani xeta sor ya Devlet Bahçelî çi ye? Dibin navê Devlet Bahçelî de xeta sor ya Dewleta Tirkiye çi ye? Em dubare bikin. Yekîtiya Komara Erebiya Sûriyê xeta sor ya Dewleta Tirkiye ye. Yekîtiya axa Sûriyê xeta sor ya Dewleta Tirkiye ye. Yekîtiya gelê Sûriyê xeta sor a Dewleta Tirkiye ye. Bayê me xetê me sor tune ne? Em jî dibe êdî dem hatiye ku xetên xwe sor nîşanê raqîbê xwe bidin. Ey raqîb! Ey raqîb! Ey raqîb her maye qewmê Kurd zem. Baş e hevanno. Bi bandor, bi teşwîq, bi ferza hêzên dervey rêkeftina dehê adarê di navbera terorîst Mazlûm Ebdî û Serokkomarê Hikûmeta Sûriyê Ehmed Eşere de hatiye binpêkirin, dibêje Devlet Bahçelî.
Binêrin rêkeftina dehê adarê ku di navbera General Mazlûm Ebdî de û her wiha serokê çete ê li Sûrî Ehmed Şare de hatiye îmzêkirin, bi teşwîqa hêzên derve hatiye kirin rast e. Bi teşwîqa Amerîka, Fransa, İngîltere, welatên derve hatiye kirin rast e. Dewlet Bahçelî ji Generalê Kurdan Mazlûm Ebdî re dibêje terorîst Mazlûm Ebdî. Hem jî di vê pêvajoyê de. Ka qaşo ê ku bi gotinên xwe pêvajoyê xirab dikirin van ê ku gotinê xirab bikartîne ew bûn. Ê Dewlet Bahçelî wextê ku ji General Mazlûm Ebdî re bêje terorîst, wê demê terorîst bi xwe ye. Yani Kurd jî radibêjin di Dewlet Bahçelî terorîst ele başî ye. Kurd jî wisa dibêjin. Ew ê çawa be? Yani însanên maqûl, însanên kamil, însanên ku wezîfeyeke ew qasa mezin bide ser xwe, çawa dikare gotinên ew qasa berredayê bikar bîne? Çawa mümkün e? Wê demê rojnamegerên Tirk ê ku van gotinê xirab bikartînin cesereta xwe ji Dewlet Bahçelî digirin. Ê ku gotibû êdî dem hatiye em zimanê xwe biguherînin Dewlet Bahçelî bi xwe bû. Ama naguherîne. Ama hedê xwe derbas dike. Heta sor a milletê Kurd bin pê dike. Ji qehremanên Kurdan re terorîst dibêje. Dewlet Bahçelî pîvanên pêvajoyê bin pê dike. Heta sora Kurdan derbas dike. Dewlet Bahçelî baş nake. Eger sibê du sibe pêvajo xirab bibe derrûyê Dewlet Bahçelî û mirovên mîna wî de ne. Ji Mazlûm Ebdî re dibêje terorîst. Yani bi tesîra hêzên derve dibêje peymana dehê adarê ya ku di navbera Mazlûm Ebdî û Ehmed Şara de hatiye îmzêkirin dibe hatiye binpêkirin. Yani xuya ye Dewlet Bahçelî yani îşaretê wê yekê dike ku wan di dema xwe de piştgirî daye vê peymanê. Binêrin. Niha em ê behsa wê jî bikin. Binêrin. Hûn bi xwe şehedin. Dehê adarê dema ku peyman hat îmzêkirin çend roj pişt re Ehmed Şara bi tena serê xwe şerîet îlan kir li temamê Sûriyê. Mafê jinan binpê kir. Mafê kêmenetewê li Sûriyê binpê kir. Kurd ji nedîtî ve hatin. Hikûmetekê xwe îlan kir. Dijminên Kurdan di hikûmetê de wezîfedar kir. Rêveberiya Xweser beyan kir ku ew van daxuyaniyan vê destûra bingehî nas nakin. Hikûmeta ku şara îlan kiriye nas nakin. Ji ber ku biryara wan hebûna wan tê de tunê ye ji ber vê yekê ew nas nakin. Bang li şara kir, Ehmed Şara kir ku vegere ser rêkeftina dehê adarê. Çi bû? Di navberê de mehek derbas bû. Îjar li Rojavayê Kurdistanê pir xwezayî Kurd li hev civiyane daxwazên xwe dikarin dixwazin bikin. Yek bi vî awayî herin Şamê daxwazên xwe pêşkeş bikin. Bi vî awayî daxwazên xwe pêşkêşî netewên yekbî bikin, hêzên derve bikin. Tiştekî bi qasê vîya xwezayî normal heye. Yani Kurd daxwazên xwe çawa pêşniyazên dünya alemê bikin? Bila dewleta Tirk be. Sibê du sibe em biçin cem dewleta Tirkiyê ez bi tena serê xwe dikarim biçim? Partiyekî bi tena serê xwe dikare biçe? Ê dibe yeketiya Kurdan hebe, yekrêziya Kurdan hebe ku daxwaz werin komkirin, ew daxwaz bi hev re biçe berdestê dewleta serdest. Ne wisa? Dewleta Tirkiye yeketiya Kurdan, yekrêziya Kurdan naxwaze. Ev îşaretê çi ye? İşaretê wê yekê ye ku piştî vê pêvajoyê dewleta Tirkiye hebûna Kurdan qet'iyen nas nake. Sedî sed nas nake. Tenê dixwaze Kurd çekan daynin, serê xwe bitewînin, çok daynin, teslîmê dewleta Tirkiye bibin. Sedî sed. Bê şik û şüphe. Dewleta Tirkiye wisa dixwaze. İşaretê berbiçav ê vê yekê daxuyaniya dawî ya Dewlet Bahçelî ku yeketiya Kurdan naxwaze. Yeketiya Kurdan weke hereketekî fitne fesadî pênaz tê dike. Em bidomînin daxuyaniya Dewlet Bahçelî. Em pir dixwazin pêvajo bi ser keve. Em pir dixwazin atmosferekî çê bibe ku tê de milletê Kurd, keç û xortên Kurdan bikaribin bi rêyên demokratîk têkoşîna xwe bidomînin. Ma kî naxwaze?
tiştekî pir xweş e. Rêbaza herî medenî ye di dewra me de. Dewlet Bahçelî niha jî talîmat dide PKK hedê xwe derbas dike, yek ji xetên sor ê milletê Kurd bin pê dike. Çi ye? Ji bo aştî û paşeroja herêmê ez dibêjim yek ji gotinên ku layıqê devê Dewlet Bahçelî û Tirkan nine gotina aştî ye. Hele demokrasî qet vir derew. Dewlet Bahçelî dibêje ji bo aştî û paşeroja herêmê pêwîst e ku ev binpêkirin were telafîkirin. Rêxistina terorê PYD, YPG çekê xwe dayîne, li gorî nexşareya Diyarbekirî tevlî Komara Erebiya Sûriyê bibe. Ji bîst û heftê Sibatê vir ve pêvajoyê dest pê kiriye, Dewlet Bahçelî hê jî radibe ji YPG, PYD re dibêje rêxistina terorîst heq dide Kurdan ku ji MHP re bibêjin rêxistina terorîst. Erê Dewlet Bahçelî bi van gotinên xwe yên ucube heq dide Kurdan ku ji MHP re bibêjin rêxistina terorîst. Ji Dewlet Bahçelî re bibêjin terorîst elebaş. Heq dide Kurdan. Ji ber şîroveya nikarim daxuyaniyê wî ji were bixwînim. Me çi bikim, me çi bikim? Binêre bang li PYD YPG dike dibe çekê xwe dayînin tevlî Komara Erebiya Sûriyê bibin. Komara Erebî. Wa! Bi tena serê xwe biryar daye ku navê Sûriyeyê dîrokî qedîm bibe Sûriye Komara Erebî. Bi tena serê xwe biryar daye. Biryara me Kurdan tê de tune ye. Heta ku ji Yekîtiya Kurdan re ji biryarên Kurdan re rêz negirin, tu car gotinê wan derbas nabin li cem Kurdan. Çi dibêjin weke ewt tê dîtin. Ji bo pêwîstiya yekdengiyê dibêje Dewlet Bahçelî. Birêz Dewlet Bahçelî, bêrêz Dewlet Bahçelî. Heqeten ev rêveberên Dewleta Tirkiyê însanê pir komîk in. Heqeten komîk in. Bi xasî komîk in yanî komediyekê trajîk. Di kuştina me Kurdan da tiliya wan tune ba me tenê bigota komîk in. Ama mixabin tê de êş heye, janekî kûr heye. Bi hezaran ewladê me bê dê û bê bav mane, mezin bûne, perîşan bûne. Li Kurdistanê pir zarokê me ketin rehên xirab. Bê dê û bê bav mezin bûn. Pir dê û bavê me jî hebûn ku jiyana xwe bi êş derbas kirin. Mecbûr man zarokê xwe bikin gorê yên ku hatin kuştin ji aliyê Dewleta Tirkiye ve. Êşa herî mezin çi ye divê dinyayê de hûn zanin? Merû zarokê xwe ciwan bike gorê. Ji bo dê û bavan tiştekî pir zor e. İşkenceya herî mezin e. Merû dê û bavê xwe dikare bike çal. İxtiyarin dimirin. Tiştekî xwezayî ye. Bi ecelê xwe dimirin. Normal e. Tişta anormal ew e dê û bav zarokê xwe ê ciwan, genç, xort, bedew, ter û can bi kîjan hêviyan mezin kiribûn? Êşa herî mezin, jana herî mezin ew e wan bikin çal. Kî bû sebebê vê êşê? Dewlet Bahçelî û kesên xwedî mantiqa wî rêveberên Dewleta Tirkiye ne. Yani ya merû çawa dikare ji bîr bike van tiştan? Vana sûç in ya, sûç in. Îro nebe sibê, sibê nebe du sibê. Muheqeq wê dadgehekê adîl çê bibe. Ev mantiq wê were darizandin. Dewlet Bahçelî bi xwe gever dibe diçe. Tabî kî nikare were mehkemê kirin. Dimire. Mîna Kenan Evren. Dimirin. Feqet mantiqa wan divê were mehkûm kirin. Ev îdeolojiya wan divê ser û bin bibe. Îdeolojiya ku dibe sebebê kuştina însan e, ciwan e. Temamê Kurdan weke potansiyel sûç dibînin.
Dayîkên Kurdan weke fabrîqeyên afirandina terorîstan dibînin. Devlet Bahçeli çi dibêje derbarê PKK de? Ez ê werim ser mesela PKK. Ji bo pêwistiya yekdengiyê divê Dem Partî a ku bi îsrar bi sebir ber bi rêya partiyeke Tirkiye ve diçe bertek nîşanê vê lîstika li Qamişlo hatiye lîstin bide. Ez hema vê bigirim. Yani yekrêzî konferansa Yeketiya Kurdan ku li Qamişlo hatiye çêkirin weke lîstik dibîne, weke fîtne fesadiya hêzên derve dibîne û bang li Dem Partiyê dike ku li dijî vê sehnê derkeve. Sehneya ku rûmet te ji bo miletê Kurd ji bo xwe weke lîstikê dibînin. Ya beriya demekî me tim gotibû. Tişta ku civakekî dike netew tiştên hemhîs in. Merov eynî tiştî hîs bike. Hunermendekî Kurdistanî dema wefat dike, temamê Kurdan dibin xwedî eynî hîsî. Ama li Tirkiye kêf û şahî heye. Kesê ku ji bo me mirovekî bi qîmet e, ji bo dewleta Tirkiye mirovekî terorîst e. Kesê ku em ji xwe re weke qatîl dibînin, di çavê dewleta Tirkiye de leheng e, qehreman e. Yekbûna me pir zehmet e. Mantiq dibe temamî biguhere. Ew jî salan dajo. Bi salan dajo. Dewlet Bahçeli îro bi van daxuyaniyê xwe dînamît xiste binê pêvajoyê. Ser û bin kir. Hêviyên ku çêbûbûn di dilê Kurdan de xirab kirin. Pir normal e mirov jî re bêje hedê xwe zanibe. Mirovekî îxtiyar e, xwedî tecrübe ye. Normal gere hedê xwe zanibe. Ew xweste gotinên beredayî neke. Li ceme nava Kurdan de însanekî wisa beredayî biaxive xurifî ye. Însanekî xurifî be, êdî li ser sehneya siyasetê cîwîtûne ye. Di cemîata de cîwîtûne ye. Ji ber ku her demê, her geliyê dikare her tiştî bibêje. Devî wî xirab e. Çûvalekî ne girêdayî ye. Her dem dikare tiştî beredayî bêje. Ji ber vî yekê de Dewlet Bahçelî xurif ye. Yan jî siyaseta dewleta Tirkiye dibêje. Dengê we tê min. Hûn ê bêjin na, Dewlet Bahçelî ne xurifî ye. Dewlet Bahçelî hûn ê bêjin rastiyê dibêje, rastiya dewleta Tirkiye dibêje. Belkî hinekî ji we bêjin Xwedê jê razî be. Neynik da pêşiya me, rastiya me ji me re dibêje. Çima xurifî ye? Însanekî rastiyê bêje, rast e. Belkî hinek ji we bêjin Dewlet Bahçelî, aferin jê re. Rastiya dewleta xwe nîşanê me da. Ji bo pêwistiya yekdengiyê dibêje Dewlet Bahçelî, divê Dem Partiya ku bi îsrar bi sebir ber bi rêya partiyeke Tirkiyeyî ve diçe, bertek nîşanê vê lîstika ku li Qamişloyê hatiye lîstin bide. Ji bo ku armanca Tirkiyeya bê teror asteng nebe, hinekî alozî dernekevin, divê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK yek serçekê xwe radest bike, kongreya xwe bicivîne, bawekê fermî were fesih kirin. Bêyî ku merc bêne danîn, yani bê şert ha, divê pabendî banga 27 Sibatê ya îmraliyê be, yani şert yani li gorî banga 27 Sibatê ya ji îmralî hatibû. Li gorî wê bangê tev bigere, divê PKK li gorî gotina wî kesî ku wekî rêberê xwe dibînin tevgere. Di derbarê tabii bersiva Dem Partî jî heye çünkü vê derê de bang li Dem Partî dike dibêje li dijî wê konferansê derkeve. Bersiva Dem Partî jî heye. Ka di derbarê Serra Sûriye Önder de çi dibêje? Bahçelî di beşekî din ya daxuyaniya xwe de hêviya selametiyê ji Serra Sûriye Önder xwest.
Bi taybetî jî divê kela parlamenterê Dem Partî û alîkarê Serokê Parlamentoya Tirkiye Rêzdar Serrû Sûriye Önder ku niha nava tekoşîna jiyanê de ye, ez ji bo wî hêviya nûçeyên baş dikim, ji Xwedayê xwe dixwazim, ey Xwedê bela te bide Dewlet Bahçelî, ey Xwedayê xwe dixwaze şîfayê bibîne, Serrû Sûriye Önder bila şîfayê bibîne. Pêngavên heta niha hatin avêtin berba neçin. Yani dixwaze pêvajo pêşkeve ji aliyek ve. 26 vê mehê konferansa Yekbezî û Helwestiya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê bi serpereştiya NKC û PNK bi beşdariya 400 delegeyan li başarê Qamişlo hatibû lidarxistin. Şandeyên Yekê Niştimanê Kurdistanê YNK, PDK, Dem Partî, Nûnerê Mesûd Barzanî ê Rojavayê Kurdistanê Dr. Hemîd Derbendî ji bo piştgirî û tevlîbûna konferansê li Rojavayê Kurdistanê bûn. Wekî din niha Dem Partî mesela hevdîtinên xwe didomîne li Rojavayê Kurdistanê tiştên gelekî serkeftî hate kirin. Cara yekem di dîroka Kurd û Kurdistanê de yeketiyekê çêbû, hîmê yeketiyê hate avêtin, ev tiştekî muhîm e. Konferans bi xwe piçûk bû lê hêvî dide însanan. Û piştî wî jî Partiyên Rojhilatê Kurdistanê jî li hev kombûn. Pir xweş e, pir baş e. Bi pêşengeya kenekê Kongreya Netîbê Kurdistanê, mala wan ava. Em li bendêne ku tiştên bi vî şeklî bidobe. Hevanno, niha bersiva Dem Partiyê heye ez ji we re pêşkêş bikim. Hevseroka Dem Partiyê li ser konferansa Yekrêzî û Yekhelwestiya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê bersiv da Dewlet Bahçelî û got ka em binêrin ku jî bala xwe bidin vê daxuyaniyê bersiva Dem Partî ya ji bo Dewlet Bahçelî gelo we têr dike nake. Ez mereq dikim helwesta we. Carna nivîsa mirov dixwaze gurûra mirovan an netîwî were cih. Ewî ez li cem fermandar Murat Qarayîlan dibînim. Carna wisa daxife mirov dibêje temam. Yani ya tabii her fermandar, her rêveberên partiyê ne mecbûr e tiştê li gorî daxwaza dilê mirovan bibêje. Canan rastiyê dibêjin bi êş e rastî ama ev canan di navbera me de jî wisa ye. Canan hin heval hene dibêje çima wisa nabêjî? Ya canan çima wisa bêjim? Tamam, li gor dilê te dikarim biaxivim. Ez hestên te yên netîwî dikarim tevra bikim, dikarim geş bikim. Erê, ez zanim tu çi dixwazî. Ama rastî ne wisa ye. Rastî canan tiştekî dine bi êş e. Erka me wezîfa me ew e ku em ji we re nûçiyan pêşkêş bikin. Mesela ez aniha razibim Dewlet Bahçelî ji we re pêşkêş dikim. Mecbûr im. İşê min ev e. Ez nikarim li gorî hestê we tevgerim. Ez zanim li gorî derê we biaxivim ama me zanîn têrê nake. Hevanna. Hêvî darim hatiye fehm kirin. Ez vê bê şîrove bixwînim, ez paşê hûn di şîroveyê de binivîsînin. Helbesta Dem Partî têr dike ya nake? Ya ji bo Dewlet Bahçelî. Tülay Hatîmoğulları dibêje ev konferans bi tuawayî vê pêvajoyê sabote nake, pêvajoya li Tirkiye. Hatîmoğullarî her wiha ji bo serkeftina pêvajoyê aştî jî ji desthilatê ji hikûmeta Tirkiye xwest lezê bide vê pêngavê û pêkanîna xwe pratîka xwe. Tülay Hatîmoğulları piştî civîna Koma Partiya xwe ya parlamentoyê bersiv da pirsên rojnamegeran yê di derbarê pêvajoyê aştiya li Tirkiyeyê Serokê MHP Dewlet Bahçelî min ji we re xwend çi gotibû, biryarên li dijî yeketiya siyasî ya Axa Sûriye hatine wergirtin dibêje Dewlet Bahçelî îddia wî ev bû. Bahçelî ji Dem Partiyê xwestibû ku li hember vê konferansê derkeve, bertek nîşan bide. Hatîmoğulları di bersiva xwe de dibêje me ev konferans wekî piştgiriya ji bo banga Birêz Abdullah Öcalan nirxand. Konferans ne li ciyekî ku pêvajoyê sabote bike. Ji bo pêvajo bi ser bikeve tişta ji destê me tê em ê bikin. Tülay Hatîmoğulları di derbarê îddiayên ku rêberê PKK Abdullah Öcalan û hevserokê berê YHDP Selahattin Demirtaş ji hev re name dişînin jî got di derbarê vê mijarê de agahiyekê şember li ber destê me tune ye, yani somut. Em dizanin ku Rêzdar Selahattin Demirtaş figen yüksek da hemî hevalên me yên girtî dixwazin Sûdê
fayde biginin ve pêvajoyê dibêje Tulay Hatîmoğulları. Hevseroka Dem Partî li ser axaftina Devlet Bahçeli yên ji bo civandina Kongreyê PKK jî got ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve divê bi lez gav bên avêtin ji bo pêvajoya bêçekirinê bi ser bikeve giring e ku şert û mer jî bên avakirin yani hikûmeta Tirkiye gavan bavêje. Em jî naxwazin pêvajo dirêj bike ji bo avabûna zemînekê pir giring e ku ev gav bên avêtin. Birêz Abdullah Öcalan di hevdîtina dawî de got ji bo ku ev pêvajo bi lez bimeşe tevî şertên zehmetiyên li Îmraliyê jî pêvajo didome. Wekî din di daxuyaniya xwe de ji rêxistina xwe ji rêya giştî re gotibû ji bo ku şert û mercên Kongreyê yên rêxistinê di awayekî herî bi lez de çê bibin divê gav bên avêtin. Bi vê watê ya ku em behs dikin ew e divê keş û hewayekî ewle bêdabîn kirin. Şandeya me dema ku çû serdana Wezîrê Dadê giringî avakirina kanalên pêwendiyê yê di navbera Birêz Abdullah Öcalan û rêxistina wî de jê re ragihandin. Yani Dem Partiyê ji Wezîrê Edaletê xwestibû ku atmosferekî çêbibe yani zemînekî çêbibe ku Öcalan karibe bi rêxistina xwe re dîrekt danûstandinê bike. Yani eger nebe çawa mümkün e em jî divê derbarê de bi rêya we carekî din vê yekê radigînin dubare dikin ji bo ku ev pêvajo tûşê enfeksiyonê nebe ji bo ku ev pêvajo di demekî kin de bi ser keve bi encam bibe divê gavên pir lezgîn bên avêtin divê ev pêk were yani ew e. Eger pêwîst bike em ê carekî din ji bo pêvajoyê partiyên siyasî ziyaret bikin. Ji xwe hevdîtinê me ji yani bersiva Tulay Hatîmoğulları ya di derbarê banga Devlet Bahçelî de ev e. Ev banga Dem Partiyê we têr dike nake. Hedê Devlet Bahçelî nîşan de nade. Çima em nikarin bersiv bidin? Gelo bersiva Tulay Hatîmoğulları têr dike nake. Ez ji we dipirsim. Wekî din jî tişte belam kişand Tulay Hatîmoğulları behsa tura duyem ya hevdîtinên partiyên siyasî re dike ama em dixwazin derrekê ne tenê derrekê Devlet Bahçelî de ya wekî xwezayî jî biçin Bakurê Kurdistanê bi hemî partiyên siyasî re hevdîtinan pêk bînin. Fikra wan bigirin. Fikra Kurdan muhim e. Fikra Kurdan ji bo yekrêzî gelekî giring e hevanno. Yani ez wê qenaetê de me. Ez ê peyamê we bixwînim. Niha êrişên Heteşê ên Sumo li ser bendava Tişinê wê çêbin yani ev nabe sürprîzekî ji niha ve xelkê me kom dibe karwana şeniyên çar bajarên kantona Cizrê ji bo ku tevlî çalakiyên li dijî gef û êrişên Dewleta Tirkiye ya li ser bendava Tişinê bibin çûn herêmê xwe gihandin bendavê fotoğrafê wan ê pir xweşik e. Aha nîşanê we bidim. Aha nîşanê we bidim. Süper. Ya milletê me milletekî heqeten hêja ye. Milletê me çawa çûn bendavê mesela binêrin. Aha mesela milletê me milletekî ecêb e. Rojavayê Kurdistanê êdî bi ser ketiye. Ji heştê çile ve gelê herêmê Bakur Rojdatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê li dijî êrişên Dewleta Tirka dagir ker. Li dijî êrişên çeteyê wî yên li dijî herêmê û bendavê li bendava Tişinê di nobetê de ye. Mesela binêrin. Ev in. Ji were. Rejim,
شو هاتنا من سريع قانين مجبو چه هاتنه بداره؟ هاتنا جبو بندا بخواه هاتنا شهيدي خبرناه نصوص داير مدوان ده بالحكام صار وساعتها مشكور هاتنه؟ فاتو مشكور هاتنه؟ عمودي هاتنه أنا التربية بدون بندابة تجي ما ياخذ لا ياخذ لا روح ياخذ ولا وكذا كذا بندابة تجي لكن حتى تجي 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 خلاص وما خلاص كريمة تجي كلام تجي كيف في لا تجيش كلام حتى خاطر أنا بندابة تجي خلي خبرات وخلي خبرات ولا تجي ولا أنا هذا بجيب الخضار تجي بجيب الخضار قصدي بجيب الخضار يا بجيب فاتو مشكور هاتنه فاتو مشكور هاتنه امشي عمودي هاتني مش هاتنه بلا امشي بو بندابا مو هاتني ام يسكار ام برنادن حياة دار بباريزن بباريس عرضي مي ومالكي مي وملكي مي تشكي أردوان ولا باشه باشه van niha mesele ev e di derbarê pêvajoyê de Mustafa Karasu yek ji rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê yên kecekê di derbarê pêvajoyê de axaftina wî heye di medya haberê de axifiye niha ez ê hinekê berhev bikim ji were pêşkeş bikim bi xasê ku agahî gihîştin berdestê me ji were bêjim çi dibêje mesela aha ji were bêjim ez paşê herim axaftinê berhev bikim yani dibe eger bi qasê ku xuya dike hikûmet, îxtidar gavên pêwîst nabêje ji bo pêvajoya pêşkeve muxalefet divê rexne bike her kes rewşenbîr dibe zêdetir zorê bidin ser hikûmetê ji bo gavên pêwîst bavêje tişta ku Rojavayê Kurdistanê pêk aniye konferansa ku pêk aniye daxwazên xwe dibe pir rewan e tiştekî baş e ev çareseriya bi tenê ye ji bo Sûriyê ji bo Rojavayê Kurdistanê heteşe tenê êrişê Durziyan Elewiyan nake êrişê Erebên Sunnî jî dike û bi vîya we Erebên Sunnî jî weke Durziyan weke Elewiyan di wê qenaetê de ne ku heteşe ne çareserî ye yani ew jî bi vîya we di derbarê pêvajoyê de dibe her çend pêvajo bidome jî nakokiyên pir ciddî hene artêşa Tirkiye hêjî ji helîkopteran esker datîne herêma gerîla û şer bi dijwarî didome di şertên wisa de gerîla bi tu carî teslîm nabe çünkü hêza gerîla hêzekî fedayî ye teslîmiyet di qanûnê gerîla de tune ye muxalefet erê dibe tiştekî ew jî meşrû ye rewa ye ku hilbijartinên pêşwext bixwaze rast e lê bila ranebin îdia nekin ku Dem Partî bi AKP re ketiye nava îtifaqê tiştekî wisa dibe bawer nakim hebe tabî li ser navê Dem Partiyê nikare biaxive ama dibêje ev mantiq tê tune yani mirov wisa bifikire yek ji şertên pêşketina vê pêvajoyê ew e ku Meclîsa Tirkiye bikeve nava hereketê bi tu away mesela vê derê hûn dibînin heta ku meclîs nekeve nava hereketê heta ku biryara negire ev pêvajo bi tu away bi pêş nakeve
Wextê ku me agirbesilîlan kir, normal şertan de êrişên dewleta Tirkiye deviya bû rawestiya. Mesela 2013 de êrişên dewleta Tirkiye bi qismî rawestiya bûn, sekinî bûn, ama niha dewam dike. Qasî ku em dibînin, rêveberên dewleta Tirkiye, rêveberên artêşa Tirkiye li pê zaferên pir erzan dixwazin ji xwe re puan bigirin. Yani me PKK xilas kir, me teslim kir. Mîna ew Yaşar Güler yekî ucube heye di serê artêşê de ye. Wê ew jî behs dike vê derê. Mesela dibe radibe Rûdinê dibêje em bila werin teslim bibin. Gotinê wisa qehremaniyên erzan dibe bila neyên pêşiya me. Walahi wisa ez her minek lêkolîn kim hevanno. Tiştên balkêş dibêje. Yani heta niha tiştekî wisa ji bilî tişê min ji we re gotinê tiştekî nabînim. Ka ez binêrim lêkolîn kim çi dibêje. Baş e hevanno. Me hin meselên din jî hene, ez ê wan jî berhev bikim. Ez binêrim saet çi de ez bikaribim weşanê çêkim. Vê gavê ez xatir ji we bixwazim. Bihêviya rojên xweş azad ama ka ez binêrim ka we çi nivîsiye deqekî bihêviya rojên xweş û azad de. Ez heta li we nenêrim. Çünkü hûn hebûna vê kanalê ne. Hûn hîmê vê kanalê ne. Hûn rengê vê kanalê ne. Mala we ava hûn her hebin. Bi sedan peyam hatine. Hevanno hûn zanin hefta borî me hinekî naber da hem ji ber barkirina malê û hem ji ber hin nexweşiyên me hebû di nava malbatê de hê jî nexweş hene. Xwedê şîfayê bide. Min navber da min çend roja çê nekir, hema firqî xuya kir. Hema kanala me ket. Ya YouTube algoritmayekî ecêbî ya YouTubeê heye. Merû serhev çêke bi îsrar çêke zêde tê temaşe kirin û merû naber bide hema dikeve. Dara çewanî dara îlles neva. Dara zû da em naxwîne. Ka dengê gel çê bikim, ez çi bikim nizanim kî. Emrullah Özkiran mala te ava, Arî heye, Memo heye, İdris heye, mala te ava İdris. Wekî din hevala Hayat zaten tim vê dirê mala te ava. Ağa Yıldız, The Kurds heye. Kêfa we ji Dem Partiyê re hat daxuyaniya Dem Partiyê li hember Dewlet Bahçelî têr dike nake. Mihîradates serhişk heye. Çi navê xweş. Wekî din FGH heye. Herkes li vê dirê, herkes. Celal li vê dirê. Ji Amedê silavên şoreşkerî. Hevalê Celal silavên şoreşkerî ji te re jî. Mala te ava. YouTube dûjê ji her kesî bawer kin ji Tirka bawer nekin. Ya tabii ev ne gotina bav û kalan jî wisa ye, dî ama em çi bikin? Kemal Er mala te ava Herêbî. Sabahattin Sancar. İdris ji Dewlet Bahçelî re rêz û hirmet bigire. Wekî din kî heye? Mala wê ava hûn here bin. Deqekî ez hatim jêr. Ama baş e. Mesela hejmara peyamê we süper e. Bi sedan peyam hene, mesaj hene. Tu çima ya Optimus tu çima radibî heqaret li kûçik dikî hevalê Dewlet Bahçelî. Mesela. Optimus mala te jî ava ama ez naxwazim tu heqaret li kûçika bikî di ser Bahçelî re.
Mesela Bahçeli bir kere mukayese ki ama küçük hayvan ki makbule başı. Murat Demir Malatya ve Vaşana teji hoş, Vaşana mehamiye hoş. Yani hem insana kira dibêjin ker, insana kira dibin küçük. Yani ez bixwe ez wekî heqaret li heywana dibînim. Nizanîme ji heywana hez dikim. Ji insana jî hez dikim ama insan xirab in ya. Ya ez rastî dîmenekê hatim do. Mirovekî di teksiyê de li pişt rûniştiye ya şofêr digire perem perçe dike. Yani normal şêr newsane ha, heywan newsane. Ya çi dixwazî ji wê şofêrê? Nîvê şevê ketiye ser rê, diçe ji xwe re nanê zarokê xwe xezenç dike. Teksî girtiye ji xwe re diajo, zor bela. Yani şoförên teksiyan ji heywanan zêdetir ji însana ditirsin. Îşe mirovê li pişt rûniştiye. Ama para da destê xwe da vê stûyê wî lê dixe. û mêrî ketiye komayê. Çi ye? Çima? Çima însana xwesa bi hev dikevin? Ev kîn û nefret, ev hestê lêxistinê, hestê şiddetê ji ku tê însana da? Nizanim yani cem tune ye. Yani cem çê nebiye. Yani insanekî bigirî wisa fîzîkî bigirî bixeniqînî, bikujî û lêxî. Çima lê dixî însan? Çima şiddet bikartînî ya? Ya ew hestê şiddetê wextê li cem te hebe biçe tedavî be. Heqetin tedavî be. Nexweşî. Mesela însan hene ji ber ku di pratîkê de nikarin şiddetê bikarbînin, di gotinê xwe de şiddetê bikartînin. Êrişî her kesî dike. Ew îmkan bikeve destê wî ji aliyê fîzîkî ve li gundekî bê qanûn hebe. Mesela li gundekî ve qanûn li wê derê derbas nebe. Çanda bana qanûna tirsin. Mesela dikare bibe dîktatör, dikare bibe zalim, dikare bibe axayekî despot. Dikare êrişî her kesî bike. Dikare bibe çete. Ji wextê ku ev îmkan destê tune be, çi dibe? Êdî bi devkî êriş dike. Mesela nal ser înternetê tonkî însan hene. Sibê heta êvarê sirf êriş dikin mesela. Didin xebera, ji wî re din xebera. Vîya rexne dike, tivîya ya hinek sakîn be ya. Zimanên maqûl bikarbînin, zimanên dîplomatîk bikarbînin, zimanekî estêtîk bikarbînin. Di kurmancî de bi tirkî de gotinên pir xweş hene. Wane bikarbînin. Mesela armanca te îqnakirina tiştekî ye. Gotinê xweş bikarbîne. Mesela tu Partiya Karkerên Kurdistanê rexne dikî. Gotinê pir xweş bikarbîne. Çima heqaret dikî. Mesela here rapor binivîsîne ji wan re, wana îqna bike. Tu wextê nikarî bî îqna bikî, problem di te de ye. Demekî kapasiteya te, zanîna te ne ew qas e. Wê demê biçe zanînê xwe pêş bixe. Îja hevan no. Mesela min ew e, ez dibêjim merov zimanê xweş tim dikare çareseriyê bîne. Murat Demir Malatya ve ez silav û rêzê xwe ji Amedê re dişînim. Ji Kafkasyê re, welatê Kafkasyê re dişînim. Van demên dawiyê ji Swêdê pir heval me temaşe dikin. Silav û rêz ji we re hevalên me Swêdê. Ê Rusya, ê her derê, ê Swîsre. Ez li Swîsre me hevalê me Swîsrê li me temaşe kirin ez kêfxweş dibim. Hevalê me Swîsrê merû dikare hev bibîne jî ya. Merû dikare rojekî wisa were cem hev jî. Merû were cem hev bi hev re vîdeoyekî çê bike zindî. Çima nebe? Cî me nezî heve, dibe yani. Ez xatir ji we bixwazim hevalna, ez biçim hinek lêkolîn bikim. Ka pêvajo ber vê kudirê ve diçe. Tu çi dibêjî Şiyartel bernameyekî çêkî ser nûjenkirina Komeleyên Kurd li Ewropayê. Komeleyên Kurd li Ewropayê merû çawa dikare nûjen bike. Ê ka em mîvana çawa peyda bikin? Kî dikare biaxife li ser vê mijarê? Gil û gazincê xelkê çi ye nizanim? Mijarekî berfirê heye.
yani niyeta ve ev serim bıkın belaya. Ez rabım kijan komele rakne bıkın. Ez rev revazı ki çeva danim peşiye komele ya. Ya sipan serhattı çima basa kuşki reşti ki. Meştere guçi bu küçük rakne nekin. Kuşki çıt xwaziş kuşki reş arkadaş. Ka binirin ev pêvajo hakikaten em di nava heyecanê de ne heyecan û dibin kelecan. Kelecan jî xweş e gotinekî xwe ye. Ama heyecan jî kurmancı ye, kelecan jî kurmancı ye, her tişt kurmancı ye. Ma zimanê Tirka heye tu xwedê. Di hadê xatirê we dem baş.